Paşa jî eserekî antîke ye. Divê qîza Kor Husên Paşa xulamê wî direvîne. Xulamê Husên Paşa qîza Husên Paşa direvîne, Kor Husên Paşa. Îca tînin mala Fêtula Begê. Fêtula Beg bizdiya got heyran got vî teresê hanê rabî qîza paşê revandî anî mala me em ê niha çawa çi cuhabayî bidin ev xwest eskeriye li piştê ye. Temamê Hesena top kirin herçiyê ku pê şêwr bû. Êvarê ku top kir got heyra got viya qîzik revandî anî û wana çi qirarê dinê em çawa bikin em nikarin cewabkî bidinê. Got wele paşa got axa me te çi dayê got ew e got em ê qirarê çi bidinê. Got wele ku ez im. Ez ê xulamê wî di mala xwe de bikujim û ez ê qîza wî jî yekê minasib mar bikim ve yaxud jî ez ê şûnda teslîmî bikim başqa çara me tune ye. Gişta got belê qerara te minasib e, got de ka bi Rizo jî bişêwirim, Rizoyê dîn, Rizo jî birayê Feytula Begê. Şand û Riza Riza hat, tevê donzdeh siwar e destê birayê xwe ramîsa li pişt derî ser çoga rûnişt, got emrê te kekê? Got kuro got Xulamê Kor Hisên Paşa qîza Kor Hisên Paşa aniye mala min. Me jî temamî qirar ahwa dayê ka tu çi qirarê didî em ê çawa bikin sibê diviya exwe eskerî û siwariyî pir e ku em nikarin pê. Got te çawa qirar dayî ku ew e ku wele ku qirar bidayî ku ez ê wî bikujim û ku ez ê qîza wî jî ya li yekê minasib mear bikim ya jî ez ê bi şûnda jê re bişînim. Ê got baş e qirara te te dayî se qediye çi. Riza derket ber derî got kuro siwar bin. Got kuro siwar bin temamê siwara ku siwar bû 12 siwarê wî wa derî vekir di Alî derva da serê xwe dirêj êndur kir got, Golaw rabe ji nav wan. Ez ê kîrê hespê xwe di orta xwe zê diya te û got kor Husên Paşa tev bikim namûsiz got. Got qerara bi mêra û şevgêra û maqûla ev ya ye got. Got ez direvî dibim mala xwe got bira paşa were got çi şûrê tûj be bira li stûyê mixîne. Ez bibim mala xwe got şûrê tûj e bira bîne serê mixîne got. Rabû hema qîzik û lawik tev siwar kir bi xwe re û çûn malê. Lawik. Qîzik li malê hişt, rabû tevê sed siwarî siwar bû. Got derim dawê çê dikim. Fêtula Beg, bizdiya, got heyran got evî dînê hanê got îro çar roj haniyê. Ana çûyî wexta dawê got viya çû got kuda çû. Riza siwar bû tevê sed siwarî, sed modoliyê wan li ber derê paşê temam peya bûn, şingînê siwara giş peya bûn dibê giş ketin sirakî, eynî awayê tarîxî ye zanî. Û Riza xwe daye serek serê saxê wan û di tam weziyetê de merasimekî me li qarşî mala paşê sekiniye, paşê serê xwe di pacê de derxistî lê godarî dike. Qasî nîv saetek paşa ciwab neda xeber neda. Serê xwe di pacê de derxist got Rizoyê dîn qelinê min zêde ye got tu zanî? Got canê paşê sax bi. Got sed siwarî gereka sed tivingê modolî tu bidî. Got canê paşa sax bi. Got sed heb hespê bi kapireşî û kumê tê bidî. Got canê paşa sax bi. Got birekî miya tê bidî. Got canê paşê sax be. Got birê hogeç tê bidî. Got canê paşê sax be. Çi got canê got nego na. Got rizo rizo law bi xwedê got. Got qîza paşê got nazik xwedî bîye. Bi xwedê got yemegê dinyayê çi qas heye em çêkî jî got razî nabe pê. Got xwedîkirina qîza te li alîkî, xwedîkirina xanima min li alîkî. Got qardaşim got eva zehmetê me û celata me jî li alîkî. Got îja em nika xwedî bikin. Ya mêrkê mêrikê mêr eserê entîke ne kekê kekê. Eger maqûl neba ne eqas tarîx nedikirin. Ji hazira zêde nebin keko dêmek her kesî qasî xwe çê kirine îla eserî ji xwe zanîne. Go Xwedê ji we razî be. Go îcar ez o tu dibê çê go xwedîkirina qîzkê zor e go qet çare me xwedîkirinê tune ye. Go go rizo bi Xwedê go yemegê ku ji mala te re çê be go ji mala paşê re çê nabe. Ê law go ez çawa bikim go carê go Tu ketî pêsîra min û got ne erê ne tê kuştin ne tê berdanê. Qîzikî bir destê wan ramîsa û anî tevê xulamê wî teslîm kirê gundekî jê re xusûsî ji gundê xwe ayrmîş kir kire ezayê gund yanî temamê gelira gund aîdê wî lawkî ye. Xwedî kir û got Fêtula beg wer bizdiya ê sekiniye. Xeber şand got hela here Qasimiyê got hela wî kûçikê çi kir? Hat got te çi kir? Paşa got derk kûçikê layê kûçik got min da û çê kir got min gundekî jê kir da lawik û got min kirê ezayê gund û goza. Got ez mêrik dikujim qîza wî jî şîna dişînim ez devê bavê wî nim tevê qîza wî law. Belê em hikî zêde me xeber da qisûrê me pide nekin. Ê wê Korsên Paşa tevê siwara qey hatiye ber derî. Ka ji ber derî carê vegeriyane nizane car di kuştin de haniye. De gava ku hat ber derê wî Jinikê di pajê re lê mêze kir, heya ber derî hatin û li serê hespa xistin vegeriyan. Jinik derket der li dû bala xwe de kelpekî gurî ber derê wan de ketî, got paşa got, kerem ke peya bi got ew kûçikê cîranan e kûçikê me ninibû. Erê paşa vegeran hanî peya bûn temam qehwe da wan merheba tî da gişt da. Got te çi zanbû ji bo kûçikê guriyan vegeriyane? Got mal xirab derê ew ê vekir got bala xwe bidê got kûçikê riza giş zirxlîne got toqê zêr û stiyê wan e giş zencîrkirî girêdayîne got erê got te qebhetkî me nedît pajê de mêze dikim tu heya ber derî tu hatî îstiqameta derî û te li derî xist tu vegeriyayî got ez ew qas jî nizam paşa divê em jina çevgê re ninin dêmek erê wisa got de riza ji riza wetrê vegeriyane çûne dikeve hundir divê bi serê bavê min gereste bikujim kerê divê demançê dikîne îfada wî nagre. Demaçê dikîne xulam tu ava tu xwe tu nekujî tu bê tu bidî min. Çima dikujî dibê. Ku wer ku ê go eles ez ne dikujim ne didime te. Demaçe ew kir şûnê. Îja keniya gişta go axa çima te wer kir ew hûçkê hanê kertî kir. Go ji kertiya wî ra go hem ez ji xezeba Xwedê xelas bûm bira go min qetil nekir stiyê xwe go hem jî go go hêrsa min cî de daket go qisekî wisa ker kir go ker ne kerê wer nebin go giş mucizatê wan bin go mêr dinyayê gere nayên belî kirinê go eles ez ne dikujim ne didim te. Qurbana mêra. Divê hemşerim kaçadır divê bu yüzümün kilosi kaçadır divê otlanma beyefendi diyor. Bakkal jê re divê der mêrkê bakkal e kerametê xwe ye. Divê otlanma otlanmam diyor oğlum diyor. Kaçadır diyor kilosi bir mecgedir. A bu çuvalî dart bunu dart bunu dart ne kadar varsa dükende bütün hepsini dart diyor. Ha qeysî olsun ha yüzüm olsun. Dartar hesabını yapar parasını verir perê wî giş dayê gazî xulamê xwe dike divê law divê ji vira hetanî qes qatişî ewa wan heya dorstûrê giş bireşîne wa toxum bike li erdê. Digre temamê wî wa toxum dike direşîne, ewa xwe derdixîne de kîmligê wan berê hebûne. Derdixe dibê ez rizayê xêritim, ez rizoyê dînim law dibê topla binarî tolî. Ku gua riza me viya hema mîna ew ê bizdiya ca çok lê şikiya hema pê ket û tevê xweliyê qûmê û ziblê top kir ku otlama bêlor î tolî bîda otlama basnî êtmiye sena. Otlama bak şimdî sen güzel otlanîsin. Otlama bêlor e bî zib ağzıma almakla değil. Îna ji tarîxa Derzirumê de bi Xwedê ew mazûrê ava Kor Husên Paşa bavê kuştibû, îja ew zarû bû. Rabû got Kor Husên Paşa bavê te. Hêja ji kerema xwe re bibin endamên kanala me. Temaşevanên hêja li ser rûpela YouTubeê me bişopînin û me biecibînin. Silav û rêz li ser navê Kaniya Dengbêja.